Nameyên êgir. Hezar çîrokên agirî li hember pariyên nên serên xwe hildidin. Behsa xweziyên derbasbûyî çîroka yekbûneke beravêtî dikin. Li warin ku tenî tê de serwer e. Şewat padîşahekê serdest e. Ewrên sibehan li ser ber êvarê têr digirîn. Ji asîmanên hêsrên xav re çîroka birîneke kevnar dibêjin. Xemgîniyê li ser çavên çeman dibirêjin. Bir çi ye agir? Bazarên kînan li ser laşê gênim vedikirin. Peykerên rûreşan saz dikirin. Narvîna reş dibêje, Pepûk çiqas kûnin spî vegirin lê rengê dûpişk û maran di bin de naye guhertin. Ne gur dibe berx, ne bizin jî dibe xezal. Wisa agir demsalên Nankoriyê li ser belengazan dabeş dike. Pêşengeha birçîbûna bêsînor ava dike. Pistepista penaberbûyî xwe bi werîsên belengaziyê sêdar dike. Nepeniyê belav dike. Firtikin biratiyê bi dirûşmeyan li warên beyar de weşan dike. Brûska birîndar dinale. Bi devekî zuha barana nehatî bi destarê êşan va dihêre. Nanê gengaz difiroşe narvînê. Qurmiçkên dojehê li ser rehniyê şêwe dike. Roka dijwar bi xwe ve asê dike. Dengê kevûkên spî li ezmanê welatê min tê qirkirin. Namûsa ewr û stêrkan tê firotin. Genimê şîn li ser sîngê zeytûnê tê kuştin. Şûr in axdariyên me, nivîsên me bêçav tev digerin. Li ser pira dîrokê pêxas digerin, temenên winda bin ax dibin. Parestgehên kîndaran bûne baregehên mirinê, marên heftreng kedî dikin, de bes e tundirewan biçêrînin, keriyên kûçikan xwarin bidin, ji roja roj ve neyarên sifreyên me ne. Ji wan re tunekirin merhemet û derman e, nankor û neyar qet ne biran e. Bermayên rovî û guran e, birînin dîlgirtî lal in. Heyv diqêriya ji bo evîndarên xwe yên peyalên binkeftinan li ser hevdu digerînin. Zinaran bi xwe ve girê didin. Lanetan dikişînin, peyalên me ya azadiyê digerînin. Bi tenê baranan vedixwim, hêsrên xwe yên pir bêş dirjînim, li ser stêrkên rijî hildikişim, ji bo şopa xwe bibînim, dengê ceh û genim ez berdikim, berî bibin tenî, ser pira hêsran dimeşim. Kurefên perweran rêxistin bikim. Zendên hesinî şiyar bikim ta agir li ser bêbextan bibarînin, hêlînin netewperestan bisojînin, siberoja Kurdistana biçûk biafirînin. Ji bilî jiyana, ji bilî jiyanê mirin heye. Vîna me radestbûnê napejirîne. Em ê bablîsokan ragihînin, pirtûkên tozgirtî bişewtînin. De werin em ferhenga rojbûnê daner bikin, gulîstana nemiran hembêz bikin, rojava ji êgir dûr bixin, zeytûna birîndar av bidin, sozê pê re nû bikin.